Evkareki pise, le peviste ku hune kes bıkın. Lıvır li Washington'e karevan pakıjvanan ve kar anina van kamyonen ve naven Shelby hune koştur bıya. Ev bi rastî keyfxweşiye, pitir balê dikişîne, ez ji balkişandinê hez dikim. Sanders bi vê kamyonê serbilinde, kamyon bi kopya vinîla veneya orijinal ve hatiye xemlandin. Karanîna van kamyona li kolanan da 5 sal berê dest pê kiriye. Ev beşek ji inisiyatîfa Washingtonê ye ku bo veçixirandinê berfirehtir bike û dîsa hunerên hunermendên xwe cihî nîşan bide. Veneyên orijinal, resim û hunera hevbeş li ser perçeyên mezin yên vînîlê tên kopya kurun ku li ser kamyonan bi cih bibin. Rûniştvan bi kêfxweşî temaşa hatina kamyonên bi navê Shelby dikin. Ew gelek xweş e, taxa me hinek rengîn dike. Right dibêje ku dema ku bi zava hunerê dest pê kiriye mirov zêdetir germ bûne. Karkeran bi nav nas dikin, heta ku ji wara xwarin û vexwarinê tînin. Make you feel good that you can have some. Gava hem welatî derdikevin derve ez gelek kêfxweş dibim. An jî dema zarok dibêjin ku hey, ew kamyona gelek şîrîn e. Min ji wê hunerê gelek hez kir. Min jî kamyonê hez kir. û hûn tenê li hûrêna kamyonê dixin ku ji wan re supasiya xwe nîşan bidî. Ez difikirim ku neqişkirina li ser kamyonê pir baş e. Ew derfeteke din e ku hunermend bikarin hunera xwe nîşan bidin. Hunermend Michael Crosset jî ji wanan yek e. Ev hunera min digire û dide ser kamyonekê ku bi xêra vê kamyonê hunera min bi aliyên civakên corbicor tê dîtin. Crosset weneyên orijinal li ser vînîlê boyak dike ku di nav da Kongresa Amerîkî jî heye. Ew bi rastî hema ji hevgirtina 205 wêneya pêk tê. Piştre ew hatiye dijîtalkirin ku li ser kamyonê werin cihkirin. Vene zîndîbûna Washingtonê nîşan didin. Li derve Emerîkayê Washington per polîtîk tê dîtin. Lê mirov bi xwe li vir bijî cîhaneke cuda ye. Ji ber wê yekê wêneyên min bi gelemperî jiyana kolanan û enerjiyê ku ew dîsî bi xwe ye nîşan dide. Heta Crosset razî ye ku li ser veneya gemar û qirêj jî hebe. Ez bi rastî wêneyên xwe yan wêneyên bêtonê bikartînim ku karê min bêtir berçav dibe. Ez bawarim ku ev dibe lêkdayînek gelek baş e ku hinek gemarî mînarengekî dikeve nav hunera min. Di dawiyê da rewşên dijwar weneyên li ser kamyona kevn dike. Pêwîst e ku kamyon her du salan carê nû veda werin ve nekirin.